Of of of. Bu ne lan? Vay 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 vay. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ey awan zilame deyuze benamus. Ko jine xwe keçê xwe û xwehê xwe bi vî rengî dertixine derva. Buwa tayt û mayta. Buwa minîeteka. Rot û tazî dertixine derva. û pê hesiz nabin, pê adiz nabin. Veya ji xwe re baş zanibin. Ew jina we, keça we, xweha we. Diber çi zilamê re derbas bî le ew zilam heva tişta di nava xwe re derbas dike. Lê dernaxe derva. Ev ya derxiste derva. Her zilam vî tiştî dilê xwe re derbas dike. Hûn bi xwe jî wetê goyî dî hûn bi çav hinek jinê wilo rût û tazî hûn dikevin. Hûn jî vî tiştî ji wa re dibêjin, di nava xwe re derbas dikin. Ew pîrek jî ji xwe wilo dixwaze. Heger pîrek bi mêzandina zilama re hesiz bibe, bila naxwe xwe binoxumêne. Xwe çarşeb bike. Cinne fereh û dirêj û stûr li xwe bike. Zilam heger nexwaze got hinek jî li jina wî, li keça wî, xweha wî mêzênin, bila naxwe weke got Allah Teala emrê tesetturê kiriye, bila emrê malbata xwe bike bi tesetturê. Sûretê Nur ayet 31, Sûretê Ahzab ayet 59. Bila bênêrce. Wan nabe çilo ev zilam ji wê jinkê re dibêje, van gotina. Aynî wilo jina wî bi xwe jî direxde ya. Ew jî wilo rot û tazî ya. Hinek bi çav jina wî jî dikevin, aynî gotina di nava xwe de jina wî re jî dibêjin. Lomanê Allah Teala emrê bi tesetturê dike. Divê xweşikatiyê xwe bila veşêrin. Heger ev pîrek av çarşeb bane, cileke fereh lê bane û dirêj li xwe kirbane, stûr li xwe kirbane. Ew wî zilamî wê çawa fêm kirbane ka çawa ye. Vê çawa te diber li quntekê re bibûrê. Tamam tu zanî got ev li quntetê de xwarin heye. Ne înşaat malzemesîne, ne qumaşa. Tu zanî got xwarin tê de heye. Lê heta tu neçê bi çav wa xwana nekeve. İştihat te dikşêne? Ne. Pîrek çarşeb derbas bû. Tamam tu zanî got pîrek e. Lê got xweşikatiya wê xetê laşê wê dernekevine derva. Bala te nakişêne. Tu va gotina tu nikarî jê re bêjî. Aynî weke tu diber tuwaletekê re jî bibûrê. Dilê te naxelê. Lê got tu bi çav wî pîsê wir bikeve, nû dilê te dixelê. Ha mesele